سالên dawî da nexweşiya şekir gelkî zêde bû nava zarokan da jî mixabin ev vê nexweşîna şekir em dibînin. Ji ber ku nexweşî zû bi zû xwe nade der jî lazim e dêw bav haş zarokê xwe hebin bala xwe bidin wan ka gelo tevgerên wan cuda hene cudatî heye tinene hereketên wan da tişkî balkêş tişkî heye tine dibe ku ev nexweşî wisa diyar bibe belkî bive wesîleya ku biçe doktor û min merv zarokê xwe nîşan bide lewra ev nexweşî dibe sedema gelek nexweşiyên din ên giran maazallah beriya ku nexweş bikevin divê meriv jî bala xwe bide wan. Li çavan dide kor dike, li damarên ling û destan dide seqet dike. Nexweşiya şekir, zirareke wisa dide gurçikan ku hew dikarin bişxulin. Nexweşiya şekir weke şewbekê her ku diçe belav dibe. Çil salên dawî de nexweşî 6 qetan zêde bû. Bi tenê li welatê me zêdetirî 10 milyon însan niha bi vê nexweşiyê rûbirû ye. Li gorî lêkolînên dawî di nav zarokan da ji ev nexweşî zêde bûye. Korkê we zarokê we ku we mêzikir ki pir xwan nêne ki kîlo didine ki ê zayîfin ki malbatê we da jî ki kol bavpîrê we da ki şekir tiştî wirg heye ki va şikayetê zaroka hene ser lêxin herin nexweşxane û doktorxane. Bi baldariya dê û bavan nexweşî kifş dibe tê teşhîskirin. Vana zarokin lê pir nizan. Ancak diyê xwe, bavê xwe, xang, birê xwe. Vana pir dixwin, zayıf dibin, kilo didin. Zû enfeksiyon, iltihap dibin. Ji ber ku nexweşî xwe nade der, tedaviya wê jî li derengê dikeve. Em teşhîsê lê dikin. Fakat komplikasyonê ve zirarê ve 20 sal din şinda tê ortê. Çir dibe, li çava dixe, kûr dibe. Damarê çava, içî çêv de xun dibe. Li gorçika dixe, gorçikê xwe naşixulin. Bi teşhîsa zûtir û tedawiyeke baş pêşî zirarê nexweşiyê tê girtin. Min nizanî bulaşê morimi yek nexweş ketin, çûme tektor gola daya gorçikê te sekinîne. Em her gundav bûn em têşan, digo qeşxwe têşin. Go em çûne batmanê tektor, go va gorçikê te sekinîne. Go her avê bixwe, deh qotîkê ava bacana rojê xilas. کشی گفتم گفتی دیجاره ای تیره منه که داریش هم ایدی که رسی. Bicen hete baş bûyî. آنها باشم شکر خدا را. ام کارگاه خود کنم نیجا خود کن. ام چروتی ام سر خونه گچم حال وجی باشه شکر. Kesên ku ji xwe bi gumanin û dibêjin dibe ku ez nexweşê şekirim, divê demil dest şekirê xwe bipîvin.